Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Gazze ji rojeva Tirkiyeyê bi temamî ket. Lê niha Gazze rojên herî bi êş di tarîx û dîroka xwe de dijî û rojane hejmara şehîd û birîndaran her ku diçe zêde dibe. Bi rastî divê rewşa dawî de divê Tirkiye bi tevahî ji bo Gazze'yê bi tevahî rabe ser ling û piyan. Heta niha tiştekî wiha nehatiye dîtin û bi geşedanên dawî re Gazze bi tevahî ji rojevê derket. Niha ev millet bi qirkirinek tevahî re rûbirû maye. Bi komî, li kon, cî û qadên vekirî, di fitar û sihorê de li benda mirina xwe ne. Tiştekî din ê pir bi êş û balkêş heye, şermezarkirina veguherîn tesîreka berava jî. Her şermezar, protestokirin û xwenîşandaneka zeîf û biqels ji aliyê rejîma Siyonîst ve wiha tê şîrovekirin. Netirsin, gullebaran bikin, tu kes nikare tiştekî bi we bike. Paşê qatilên Siyonîst zêdetir har dibin. Mîna ku ev rewşa bi êş nebese, rojeva Tirkiyeyê bi tevahî guheriye û ji xênê operasyona serokê şaredariya bajarê mezina İstanbolê tiştekî din nayê axaftin. Dibe ku hûn bipirsin dema ku Gazze di rojevê de bû çi dibû û çi diqewime. Dibe ku tiştekî wiha hebûye. Qe nebe em bi pirsgirêkên Müslümanan re mijûl dibûn. Rebbê me bêşek û guman wê cewab û bersivê bide huzn û xemgîniya me. Lewra ger hûn dixwazin bizanibin ku însanek kî ye û çawa ye li rojeva wî însanî binêrin û mêze bikin. Li tiştên ku ew li ser disekine mêze bikin, ka çi wî xemgîn dike, çi wî bi huzn dike û çi wî kêfxweş dike. Xulase û kurtasî, mirov bi xwe rojeva wî ye. Werin em bala xwe bidin rojeva xwe. Em bibin xwedî rojeveka ku li gor me ye. Em rojeva xwe diyar bikin. Werin em ji wan meseleyên nehewce yên ku em di wan de ne xilas bibin û vegerin rojeva xwe ya li gor me ye. Dev jê berdin kî çi dike bila bikin. Ji bo Xwedê ka ji min re bêjin. Îro ji bo Müslümanekî ya ku rojeva wî Gazze'ye ji vê yekê tiştekî bi îzzet û bi romet heye. Em di wê baweriyê dine ku dema em xwe bidin ser vê mijarê Rebbê me wê riyek ji me re veke.